Îro duşemê bi hezaran derbiderên Serê Kaniyê ji saetên sibehê zû de ji kampên derbideran û bajar û bajarokên herêma Cezîrê berî dan Qamişloyê. Derbideran xwepêşandaneke girs li nava bajarê Qamişloyê li dar xistin. Bi yek sloganê derbiderên Serê Kaniyê daketin kolanê, ew jî, Vegera bi ewle. Hecî Memoyê 85 salî bi kopalê xwe ji Hesekê berî dayî Qamişlo û tevlî xwepêşandanê bûye. Ê bav û kala da ê beled in. Bav û şeş sal em li vir in. Xaniyê bi kirê em rûniştên. Mal û milkê xwe me gej û wir hîştiye. Em dixwazin înî guş bibin dest yek û me vegerîn malê me û welatê me û erdê me. Xwepêşandêran wêneyên Serê Kaniyê hildidan. Zarokan jî simbola vegerê ango kilît hildidan. Gulîstan Evdikê derbidera Serê Kaniyê ye. Ev şeş sal in li gel malbata xwe li Qamişloyê dimîne. Wêneyê Qada Azadiyê yê Serê Kaniyê li Qamişlo hilda. Heger ku hûn dibêjin ev ketina rejîmê tehrîrek ji Sûriyeyê re, Me jî dixwest em jî derbasî malê xwe bibin, bajarê xwe bibin, mentiqa xwe bibin. Bi tiştekî ewleh kesê ku tê de niha derkeve ciyê me ji me re vegerîne em jî vegerin malê xwe, zarokê me wek me bi malê xwe şa bibin. Xwepêşandêran ji nava bajarê Qamişlo berî dan avahiya Netewên Yekbûyî û li wir nûnerên wan nameya vegera bi ewle radestî UN kirin. Şertê me yekem di nasnameya nama ku em ê radestî Neteweyên Yekbûyî jî bikin ku bi dawîkirina vê dagirkeriyê ku Neteweyên Yekbûyî û dewletên hundirê koalîsyonê de dewletên din ku li gorî Sûriye a nuh piştî ketina rejîma Baas gerek tev de hewl bidin ku her kes veger gund û bajarê xwe li gorî rêziknama Neteweyên Yekbûyî jî li gorî qewanînên navdewletî jî li gorî pîvanên mafê mirova jî. Di cotmeha 2019 de Tirkiye û çekdarên Sûriyên bi ser wê ve êrîşeke mezin anîn ser Serê Kaniyê li bakurê Sûriyê û kontrol kirin. Di encam de bêtir ji 300,000 rûniştvanên resen yên bajarê Serê Kaniyê derbiderî herêma Cezîrê bûn. Bi ketina Esed re derbiderên Serê Kaniyê daxwaza vegereke ewle ji bo Serê Kaniyê dikin. Zana Omer, Dengê Amerîka, Qamişlo.